بە هەموو پیوانان شەڕێن گرانن لەسەر هەردوو ئالیان. فڕۆکن ئیسرائیلە بە سیستەماتیک لە ئاڤاهی و ئارمانجین دەست نیشانکری دەدا دە غەزەدا و کۆمەڵە حەماس موشەکان دە ئاڤێژە باژارên ئیسرائیلێ. هەردوو ئالی قوربانیا ددن بە سەدان کوشتی و بریندار هەنا. لە غەزە و لە ئیسرائیلێژی ژیان بە ترس و لەرزە. و لە دەمێک و چاوێ جیهانێ لەسەر دەستپێشخەریەکە ئەمریکایە وەزیرێ دەرڤە تۆنی بلینکن دەبێژە ئەمریکا ڕێکن دیپلۆماسی نەگرتنە لێ ئیسرائیل مافەیە بەڕەوانیە ji xwe bike li hember êrişên teroristî. There is no equivalence between a terrorist group indiscriminately firing çavsengînîna di nêvbera komeleke terorîst ku bi çavkuratî mûşekan pavêje medeniyan û welatek bervaniyê ji xelkê xwe bike. Em bangî li Hemas û komelên din li Xeza dikîn. Çend zûye êrişên mûşekan rawestînin. Her wisa em bawer dikin İsraîl weke welatek demokrat berpirsyariya wê heye ku karekî bike ji bo rêgirtina qurbaniyên sivîl. حتا li demê berrevanî ji xwekirinê jî. êrişên herdû aliyan gurttir bûn piştî Serokwezîrê İsraîlê Benjamin Netanyahu gotî wî ne li bere li demekî zû êrişan li ser Xeza ragire. Ev ne carayekî ye ku Hemas bi şêweke kûrane mûşekan tavêja sivîlên İsraîlê û xwe li pişt sivîlên Filistînê vedişêre. Lê vê carê cuda ye. Hemas pêşbînî dikir lê ji bo ku desthelata siyasî bi dest bixe ev kar dest pê kir. Ji destpêka vê şerîk û xirabtirîn bi hevçûn tê hejmartin ji şerên havîna 2014 Hemas pêtir ji 3000 mûşekan arasteyî bajarên İsraîlê kirine û dibêje Serokwezîr Netanyahu ev şer hilkiriye. هذا الإمعان من قبل حكومة نتنياهو بالتدمير و Ev îsrara ji aliyê hikûmeta Netanyahu diwêrankirin û kuştin û birîndarkirina sivîlan zarokan jin û pîran û rixandina saziyên aborî û bircan da hemî tawanên şerê dijî gelê Filistînê û tawanên dijî mirovatiyê ne. Li Washington weka gelek bajarên diyên Amerîka û bajarên diyên seranserî cîhanê hevsozên Filistîniyan dixwazin bala cîhanê rakişne ser derdê sivîlan ji bo rawestandina ziyana êrişên çekê gelek pêşketiyên İsraîlê. Ez hêvî dikim wekî her mirovekî xidan wijdan bi dilsûzî çalakiyan bersiv bide. Amerîka jî divê çav li rayedarên cîhanê bige. Ev xwepêşandan li pêş Kongresê Emerîkî bûn ku bi dehan endamên wê giranî li ser hikûmeta Biden danîne heta ku karê PTV bike ji bo agirbesta demildest.